Şakir Muhammed Hebo ciwanekî 14 salî ye, nû ciwan e yanî 14 salî ye. Hûn ê niha wêneyên wî bibînin, hûn ê bêjin zarokekî 10 12 salî ye. Malbata wî dibêje kurê wan Şakir roja 28 Şibata îsal meha didiyan ji cadeya Munîr Hebîb ev ew zarok e ya Qamişlo ji aliyê ciwanên şoreşger ve ji bo eskeriyê hatiye birin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Malbata Şakir ev dîmenên ku hûn di ekranên Rûdawê de dibînin ji Rûdawê re got, ew çûne Medînet El Şebab ku bargeha ciwanên şoreşger li wê derê ye li Qamişlo ji wan re gotine kurê we ne li cem e ye. Bavê Şakir dibêje ji yekê Adarê ve wan navê kurê xwe li Ofîsa Parastina Zarokan qeyd kirine lê hîn tiştek ji bo wan nekirine û ji wan re gotine ku ew nikarin jî tiştekî bikin. Ew li Qamişlo bû, li Kobanê jî malbateke Kurd dibêje kurê wan yê bi navê Fehed Abdurrahman ev nêzîkî heşt meh in ji navçeya pîşesazî ya Kobanê ji aliyê ciwanên şoreşger ve ji bo eskeriyê hatiye birin. Heta niha ew tiştekî li ser nizanin. Ev jî malbata ev jî sûretê Fehed e. Malbata Fehed dibêje ji bo zanîna tiştekî li ser kurê xwe yê 15 salî wan serdana saziyên cuda yên rêveberiya xweser kirine lê bê sûd bûne yanî tiştek neketiye destê wan heta niha nizanin ka kurê wan Fehed li ku derê ye û çi hatiye serê wan. Wê bavê Şakir Hebo, Mihemed Hebo ji Qamişlo li gel min be û dayika dayika Fehed Muna Celal jî wê ji Kobanê li gel min be. Her du hez dikim bînim ser ekranê ji bo ku her du bi hev re biaxivin. Ji Qamişlo wê Mihemed li gel min be, bavê Şakir. Hûn her du jî bi xêr hatin. Dîmenên bavê Şakir ji Qamişlo zêde ne pir zelal in. Muna Xan dayika Fehed kurê dikarî ji min re behs bikî te li ku derê serî lê da û çawa dizanî ku kurê te ji aliyê ciwanê şoreşger ve hatiye birin? Silavê min ji we re û hemî guhdarî dikin. Kurê min serê heşt mehne kurê min wenda ye. Kurê min diçû şixul. Temenê xwe jî emrê xwe çûçik e kurê min. Kurê min yanî mewlûdê wî mesaleke mezin kirî kî. Kurê min emrê xwe çûçik e. Kurê min diçû şixul min der mektebê derxist min kire ber şixul. Berka werê me teban bû min nikaribû kurê xwe bişanda mektebê. Min kurê xwe şanda şixul. Şixulê xwe jî em dê makînêsî li sînaa diçû şixul. Esir bû min dî kurê min not. Mixir bû kurê min not. Em lê geriyan em wa çûn me çûn mehelê wî pir kir. Me elmê xwe girtibû mehela xwe. Çi gotin? Çawa hatibû birin dayika Fehd? Ez çawa em nizanim. La gek dil bixwîn em nizanim. Çi tu kurê min tu çû em nizanim. Şixulê xwe re çi? Çi wî çi em nizanim. Aha. Tom bes nizaniba der naketim min şûr jî nakir ez yanî المهم em geriyan me telefona meelmê kir got Fehed got esir da got derketê çi got gotî ez kerme malê bes me got nate mal got wela em nizanin kurê min nate mal. Te çû ku derê lê pirsî te li kurê xwe li ku derê kurê xwe Ciwanê şoreşger em çûne cî ciwanê şoreşger me got şe kurê min tune ye kurê min çûçik e Got kurê te ney cemê ye. Min re got sûretî kurê xwe re bena kir. Min got belkî nas bikin. Min dî min keniyan. Tiştekî min mes xerbûn yanî min keniyan înê. Ez kurê xwe digerim û çi min dikene. Û ez eker kim kurê min li ba wana ye. Kurê min li ba wan e. Rabû el min kurê we ney li ba me. Em çûne cokî dîne cî novenda kur em çûne wê derkê wan jî got kurê we ney li ba me. Got kurê wê çûçik e. Got ê emrî çû got em nabin. Min got lê kurê min ku do çû. Em çûne asayîşê me ti der bernadan em çûne hîmayê tifil wê derkê jî got wela nîvî kurê me hîn birin îtbarek ji kurê min re çêkir bes got kurê te got em nikan vegerînin yanî got tiştek dest me dernakeve. Aha. Ê himayet tifil got tiştek dest we der yanî tiştek dest dest wan dernakeve nikurê kurê te. Kurê min ji wan re bes got tiştek dest me dernakeve. Zarok e pir biçûk e kurê te. Yanî ez niha sûretê wî dibînim. Ne ê ku esker yanî ev kurê te gerek yan bixwîne guneh e. Û qet te qet ti caran ji dema ku çûye ve hevalên wî yan jî wî bixwe kesekî telefonî we nekiriye. Ebeden, ebeden, ebeden. Aha, aha. Divê neyt ba me ye, yanî divê neyt ba me ye. Heta pêkê me makine girt, yanî eybê merî bibêje heqê makineyê min re tune ez herim me şopê kurê xwe kem, herim me Hesikê û deran. Ez çûme Hesikê jî, pir çûme nixtan, giyan got kurê te neyt cem me ye. Ê ka çi dixwazî xwişka Mûna? Ka çi dixwazî? Dixwazî çi bêjî? Ez dixwazim kurê min vegere yanî kurê min heya ku niha kurê min bernema kurê min rê nayne malê xwe derga kurê min çûçik e kurê min ser nanê zikê xwe digiriya. Yani ez rica min ji wan heye rica min ji Meslûm Ebdî heye leno got em ji emrî jêr hejara got em nabin. Ez zanim îro zorî çû gişkî darine. Û kurkê min jî qîzkekê cîranê min vegeriye got kurê te li Hesikê bûye got ez jî kurê te em bi hevdu re bûne. Aha li Hesekê dîtiye. Yani kurê xwe kurê te li Hesekê dîtiye. Keçik vegeriye. Baş bû ku ew keçika ve ew jî berê hatibû birin. Baş bû vegeriyaye. Yani hêvî dikim kurê te jî vegerînin. Bi rastî zarok e yani wê ji wî zarokî çi bikin? Heyf e vî zarokî bikin. Xweşûnê mikin kezebê dê hedî nabe. Ez xwestim kurê min vegerê. Ez tiştekî ji wan naxwestim. Ez kurê xwe dixwestim bes. De hêvî dikim dengê te bibîsin, kurê te vegerînin. Zor zor spas ez ê biçim. Qamişlo Mihemed Hebo, bavê Şakir Hebo li gel min e. Birayê Mihemed kurê te çawa birin û niha li ku derê tu çî ku derê te li kurê xwe pirsî? Êvar baş kek Dilxwîn. Baştir serçavan. Layê me ji şer'a min ê Hebîb birine. Aha. Saet şeşê êvarî winda bûye. A dinî rojê yekê meha Adarê ez çûm hiqûqê tifil, min li wê dekê seciland, min dawa xwe rakir. Û ez tim bi war mutewasil bûm ser hiqûqê tifil, min ji war dibûm ku ka wed'ê layê min çi yê, tiştekî naxin destê min de dibê, tiştek ji destê me dernakeve û em nikarin tiştekî bikin, heya gi heval qerarekê nedin me em nikarin layê te ji te re vegerînin. Û em diçûn Medînet Şebab jî şixulê deh 15 roja em muqîm bûn Medînet Şebab me dawa lawik kir nekir kesî ti cewab nexist destê me de. Aha. Ev serê 56 rojî wî nava çêbûye û heta ana te'lim jê nayê. 56 roj nêzîkî du mehan. Hesekê jê derketim. Nêzîkî du mehan çûye yanî. Qet qet kesekî qet kesekî we nikaribû wastan çêkin meselen bi riya hinekan xwe bigînin kurê xwe bi kêmanî kurê xwe bibînî. Kek dil bixwîn bi Xwedê wastak nema û ez neçûm cem û kesî ti kar nexist destê min de got ciwanê şoreşger em nikarin nêzîkî wa bibin. Ev ştexaliya devê hevala yî. Dibê em nikarin tiştekî ji layê ter bikin. Baş e banga te çi ye tu çi dixwazî? Muna Celal dayika Fehed dibêje kurê min vegerînin û kurê min mezin bû hûn serbest in dibin nabin ya jî bi dilê xwe çû neçû lê 13 salî 14 salî çawa bibin? Bikin esker. Berî hecî kek bi dil xwîn layê min wehîd e. Wehîd e? Layê min wehîd e. Ê wehîd e nabe bibin. Ji xwe qanûna wan ê qerara wan ê nabe wehîd e. Yani layê min wehîd e. Layê min wehîd û qasir yani bidaya emrî wî 13 yê bidaya 14 yê. Û layê min wehîd e. Yani di cemî'ê enhayê dinyayê de tu wehîdbûna kes nikarê bibe karê ne karê eskerî û ne siyasî. Hêvî dikim vegerîn kurê te hem wehîde hem qasir e yanî 13 salê ye 13 salê jî bi rastî yanî qedexe ye ne tenê li hemû dinyayê qedexe ye zarokên 13 14 salê. Li hemû dinyayê qedexe ye. Xwedê va serê 56 rojê wîna yanî min derek nema nehişt û ez lê negeriyam û min çi qesî muhewelatê xwe kir kes xwe bigînê min jî bi Xwedê kesî tiştek nexist destê min de. Da hêvî dikim kurê te jî vegerînin. Ji ber ku gelek zarok zarok ne vegerandin jî me bi rastî li ser daxwaza we hûn hatin ser televîzyonê me xwest dengê we bigihînin ciwanên şoreşger, rêveberiya xweser, HSD, QSD ji bo ku zarokê we vegerînin me we tiştê ku ji me re şandin weke dokument jî me di ekranên Rûdawê de belav kirin û gelek zarok vegerandine. Hêviya min ew e Zarokên we jî û zarokên din yê ku çûne kirine esker ew jî li dayik û bavên xwe bêne vegerandin. Mala we ava. Mihemed Hebo bavê Şakir Hebo ji Qamişlo û Mûna Celal dayika Fehed ji Kobanê bi min re bûn. Spas ji bo qenata Rûdaw.